Piştî ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê roja Şemiyê 22 ê vê mehê bajarê Qamişlo civîneke xwe ya giştî normal li dar xist. Binpêkirinên grûpên çekdar li Efrînê, herwiha binpêkirinên PD derbarê miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê gotûbêj kirin, serbarî ku bang li Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê kir ku rêzê li bilgenameya hevbeş ya bi ENKSê re bigire. Û daxuyaniyek di vê derbarê de roja Duşemê belav kir bi helkefta bîranîna yekem ya salvegera refrandoma serxwebûna Kurdistanê ku miletê Kurdistanê ew refrandom bi viyana xwe ya azad bi awayekî aştiyane û demokrat û pêşketî encam da, silav û rêz ji Serok Mesûd Barzanî re şand. Bi amadebûna Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Siûd El-Melle û endamên Desteya Serokatiya ENKSê û 59 endaman civîna giştî ya ENKSê hate lidarxistin û destpêk li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û şoreşa Sûriyê û li pêşiya wan serkêşê pakrewanan Barzaniyê Nemir bîstikek bêdeng hate rawestandin. Di destpêka civînê de raporta siyasî ku ji aliyê Desteya Serokatiya Encûmenê hatibû pêşkêşkirin, hate xwendin û di navbera beşdaran de bi hûrgulî hate gengeşekirin. Herwiha di civînê de mijarên siyaseta Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li ser asta derve û navxwewî karê rêxistinê hate nirxandin. Û rêkeftina Idlibê û dilxweşiya ENKSê ji rêkeftina Rûsî-Tirkî derbarê Idlibê hate nîşandan ku ENKSê di wê derbarê de got, Ji ber wê rêkeftinê metirsî ji bo hatina derbiderên Idlibê ji bo Efrînê rawestiya. Ew rêkeftin bi pir giring û erênî pesend kir, serbarî ku pêwendiyên ENKSê li gel Îtîlafa Niştimanî û mafê Kurdan di destûra Sûriya nû de hate gotûbêjkirin. ENKSê got jî ku proseya ku eger hebû ku karesat li ser bi milyonan sivîl encam dabane û eger hebû ku grûpên çekdar û bi taybet Cebhetul Nusra ber bi deverên kurdî ve çûbaye, lewra diviya civaka navdewletî ji bo wê yekê hişyar be û rê li ber wê yekê bigire û ji ber ku hîn jî êş û azarên miletê kurd li Efrînê roj bi roj ji ber tawan û binpêkirinên grûpên çekdar zêdetir dibin, tanhak civaka navdewletî derbarê vê pirsgirêkê tu çare jê re nedîtiye û bêzar maye û nikarîbûn tanha wan siza bikin û ji Efrînê wan derxin. Bang û daxwazên ENKSê û rêxistinên mafê mirovan û xelkê Efrînê giringî tanha li civaka navdewletî nedîtiye. ENKSê di vê derbarê de bi tundî kiryar û tawanên grûpên çekdar li Efrînê şermezar kir û daxwazên xwe nû kir û got ku divê vegera derbiderên welatiyên Kurd yên Efrînê bi aştiyane li ser cî û warên wa bê kirin, parastî bin pêwistiyên jiyana wan ya rojane û radestkirina birêvebirina Efrînê bo xwediyê wê û parastina wan bê dabînkirin. Herwiha di daxuyaniyê de hatiye, Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKSê tekez dike ku çareyên dabeşkirî tu caran ciyê çareya giştî ya li gorî daxwaz û nerînên welatiyên Sûriyê, qurbaniyên wan di avakirina Sûriyayeke demokrat, pirnetew, hevgirtî di bin sîwana destûreke ku garantiya mafê gelê Kurd û netewên din li Sûriyê têde were kirin nagirin. ENKSê di daxuyaniya xwe de daxwaza aktîvkirina rêkeftina Cenêvê li gorî biryara yasaya navdewletî û bi serpiriştiya Netewên Yekgirtî kir, serbarî ku daxwaza nûneratiya Kurdan di avakirina Komîta Destûriya Sûriya Nû de bi awayekî wekhevî ku li gorî rêjeya Kurdan li Sûriyê be û daxwaz ji opozisyona Sûriyê kir ku piştevaniya ENKSê û daxwazên wê yên destûrî bike û pabendî bi rêkeftina di navbera her du aliyan de hatî îmzekirin bike û jê re wefadar be. Her li gorî daxuyaniyê, Encûmena Niştimanî ya Kurdî di daxuyaniya xwe de tekez kir ku PD bi kiryarên xwe yên sitemkarî û siyasetên tekane hewl dide jiyana siyasî û karê aştiyane yê demokrat li Kurdistana Sûriyê bi dawî bibîne, ku hemî hewlên têgihiştineke kurdî li Kurdistana Sûriyê têk dibe û bal kişand li ser siyasetên PD'ê yên şaş ku tanha binpêkirin û astengiyan li ser alîgir û endamên ENKS'ê encam dide, ofîsên ENKS'ê digire û sepandina biryar û berjewendiyên xwe Li ser welatiyan bi zorê û bandora wê siyasetê li ser welatiyan, paşeroja zarwên wan û rewşa xwendin û xwendekaran têk biriye, bûye sedema koçberiya bi hezaran ji Kurdan ji Kurdistana Sûriyê. Di dawiya daxuyaniyê de Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê bi helkefta bîranîna yekem ya salvegera refrandoma serxwebûna Kurdistanê ku miletê Kurdistanê ew refrandom bi viyana xwe ya azad bi awayekî aştiyane û demokrat pêşketî encam da, silav û rêz ji Serok Mesûd Barzanî re şand. Amaje bi şehrezayî û birêvebirina Herêma Kurdistanê ji aliyê Serok Barzanî ve ku karîbû rûbirûbûna hemî astangiyan bike kir û hemî hewlên pîlanan ji bo têkbirina destkeftên Kurdistanê têk bir û kir ku ew roj bibe rojeke dîrokî ji Kurdan re û mafê wan di serxwebûn û biryara bijardeya serxwebûnê de.